Temaşevanê hêja ev dem û hemû demê we baş. Ji bo ku hûn bikaribin kanala me ya YouTube peyda bikin, werin ser Google. Eger YouTube we her bi baştir bi tine be, werin ser Google. Binivîsin YouTube yo dema YouTube binivîsin vir derdikeve carekî lêxin klîk temaşa bikin YouTube derket. Dema YouTube derket hûn dikarin werin dîrek ser YouTube lê bixin. Dema we ser YouTube lê xist tiştek wisa derdikeve. Piştî wê werin ser search lê bixin. Li vir lêgerîn dibêjinê. Werin ser lêgerîn. Binivîsînin Mîran TV. Mîran Mîran TV. Mîran TV wisa mesela Mîran TV temaşa baş diqet bikin. Vir tiştek cuda derket. Ez dîsa binivîsînim ji bo ku rast derbikeve. Mîran TV binivîsînin piştî ku Mîran TV nivîsî werin ser lêgerînê lê bixin. We lêgerîn lêxist kanalê cuda cuda derdikevin tabî lê kanala me ev e rengî û bi vî şikilî ye Mîran TV nivîsî ye. Dema we lêxist careke li ser Mîran TV lêxin. Kanala me we dibe. Ev dersa ku hûn niha vir dibînin ew ê dersê nîşan zî dersê bavê se ku çawa hûn bikarin here ser YouTubeê ku kanalê me peyda bikin. Beriya her tiştî ji bo ku hûn alîkaya me bikin subscribe bîr nekin. Eger hûn bixwazî vîdeoyê me her tim ji bo we were hûn dikarin vê lê bixin ku her tim em email vîdeo bavêm ser yekemîn kesê ku vîdeoyê me bigir hûn bin. Dikarin vê jî aktîv bikin. Paşê li vir li vê rêzê temaşa bikin. Di vê rêzê temaşa bikin. Vir vîdeoyê me nin. Di vê rêzê temaşa bikin. Di vê rêzê vîdeo heye yani hemû vîdeoyê me li vê derê dane. Hemû vîdeoyê me li vê derê nade. Lê hem yê foto çêkirine hem yê dersin. Ema eger werin playlistê li vir diyar dike. Ev tenê stran têda ye. Ev 36 stran mêze dersa perwerda bağlama Kurdî têda ye. Ev 37 vîdeo çêkirina resma têda ye. Ev jî ê konsert tiştê wisa têda ye. Eger werin ser perwerda sazê carekê kilîtekî lê bixin. Vî şiklî we dibe. Perwerda sazê bi vî şiklî we dibe. Hûn ege vir jî temaşa bikin. Hemû vîdeoyê me di vir de rêz dibin. Mesela hûn dikarin werin ser klîk bikin me layik bikin. Hûn bixwazin nêrînê xwe binda binivîsînin werin li vê derê. Nêrînê binivîsin mesela bêjin silav silav û rêz silav û mesela bêjin rêz hûn binivîsînin ji boy me û vê lêxin ji me re dîrek tê. Di vir cê nêrîna ye. Valê xwe re bêjin ev bi vî rengî ye. Eger hûn bixwazin car de bizvirin dîsa jî eynî sevê yekê lêxin. Dema lê dixin dîsa jî vî hûn dikarin werin ser vîdeo an jî herin ser playlist an jî herin ser vîdeo hûn dikarin li ser vîdeoa dîsa jî temaşa bikin kîjan vîdeo hûn dixwazin hemû vîdeo ve. Dema hûn herin ser vîdeo ne ser homê li ser vîdeo hemû vîdeo di vir de heye derdikeve. Ez vê bigirim hemû vîdeo derdikeve. Niha me ewekî din jî çêkiriye me saytek din jî çêkiriye ew jî ya hevjîna min e ev e. Navê Wow Art e. Ev jî eynî wek min nîşanî we da. Hûn çi werin ser vê a min jêrê ye. Hûn bicin ser ya min jî ev jêrê xuya dike. Hûn dikarin werin ser vîdeo ev jî. Vir jî resmên gelek xweş gelek ciwan hatine çêkirin temaşa bike. Bi rastî jî resmê gelek xweşik hatine çêkirinê. Temaşa bikin rastî jî mirov fêrî resim çêkirinê dibe, wêne kişandinê dibe. Yani bi rastî mirov mêze van çûnçkana dike, mirov keyf dike. Ji bo wê jî hûn dema hatin ser vê kanalê eger hûn bekan vê jî subscribe bikin ji wî şiklê me re bibin alîkar û YouTubeê derbasî mesim li vir derbasî vîdeoya yekê bibin. Vîdeoya yekê hûn bikarbin like bikin. Temaşa bikin resmekê çend xweşik ev keçik ji gel vê min minîkê diaxife. Rastî jî resmê gelek xweş in. Hûn dikarin werin ser vir jî li vir vir komenter nivîsiye binda dema lêxin mêze ev dileyze ev tê û diçe tê diçe. Li wir da nêrînê xwe mesen bêjin mesela bêjin mesela bêjin very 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 good an jî hûn bixwazin tiştekî din binivîsînin very very good piştî hûn vê lêxin ew nivîs derbas dibe heta vir hat û ez zemanê we negirim xwe miqate bin rojekê xweş ji we re dixwazim û dem baş we re bîr nekin bibin alîkar subscribe kirin qet bîr nekin demekê xweş dem baş.